Slava vanno bxîratın kanalame em îroj herema çewlikê kifte misebiye çêbkin keremkin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Belê hevalno ji bo xwarina me malzeme me evin piyanek û nîv hûrkê me savar heye. Nîv kîlo goştê me mengenekirî, kevçiyek arvan, kevçiyek xwe, dihebhêk, baharat goriya daxwaziya dilê we, pîvazeka hişk, nîv qevdik bexdenûs û piyaneka avê ava me kelandî heye. Werin em destpêkê de hûrkê xwe bixaşînin. Em hinek xwe bixine ser hûrkê xwe û ava xwe kelandî berdine serê û em ê sal hev bixin û 15 deqeyê jî em ê bisekirin heya ku hûrkê me nerm bibe. Heya ku hûrkê me li wîrê nerm bibe em jî pîvazê xwe û bexdenûza xwe hûrik hûr bikin. Heya ku ji we were bexdenûza xwe jî pîvaza xwe jî hûrik bikin. Em vêga bexdenûza xwe bixine ser hûrkê xwe. Em vêga jî goştê xwe mengenekirî bixine ser hûrkê xwe. Baharat û xuya xwe jî em ê bixine serê û em ê hevîr bikin. Me vêga kiftê xwe delal hevîr kir û em ê wisa serî nakê streçekî lê bikin û weka nîv saetî em ê bisekinin bila hevhilne. Heya kiftê me hevhilne em jî di wê naberê de pilora xwe ku em ê kiftê xwe li navê xwe qelînin amade bikin. Kevçiyek arvanê xwe me bixine kasa xwe, dihebhêk û hinek jî xwe em ê bixine navê xwe jî înca goriya daxwaziya dilê we ye. û em ê wisa li hev bixin û em ê hinek av berdine serê. Em ê wisa li hev bixin divê girêk nava pilora me de nemîne. Em ê vêga wisa kiftê xwe awsa perçê biçûk bixine distê xwe û em ê distê xwe de biguvêşin wisa. Wisa em ê şekil bidine. Ger ku kiftê wisa bi distê we bibzelqin hinek av nava destê xwe kin û dîsa jî kiftê xwe hûn dikarin çê bikin. Merûnê xwe xiste tawa xwe ew li wir diqijile em ê jî kiftê xwe li vê pilora xwe bixin wisa û em ê kiftê xwe biqelînin. Heya ku kiftê me xilas bin em ê wisa li pilora xwe bixin û kiftê xwe biqelînin. Belê hevalno xwarina me amade ye. Ger ku hûn bixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin, ji kerema xwe ji me re bine abone, likeekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevaniyê li he, saet û noşîcan bejwara.